Di nava germahiya werzê havînê û bi dirêjahiya rojên tîrmihê re û di rewşekî zor û zehmet re welatiyên Rojavayê Kurdistanê Remezana îsal qedandin. Da ku ew bi roja cejnê şa bin. Lê cejn bi çi rewşê bi ser wa de tê? Ev îd her kesî misilman pîroz bit û her kesekî taybet her kesî kurd pîroz bit. Bes mixabin ev îd bi diltezîn tê, ne bi keyf û xweşî tê. Bi giraniya kel û pelên îdê, penaberiya xelkekî, dilkuliya kesên mayîn vê dê û kesê veqetayî ji xelkê xwe ev îd bêtir yanî dil dilkul e ne ne bi keyf e. Cejna îsal ne wek ya par bijî. Ya îsal jî ya par zehmetir bî bes ji ku îsal wek dî gelek dost û hevalên me jî ne li gel me ne taybetî wek dî îro em dibînin xort diçin derdikevin ji derva nê milet penaber bûye ti kes nema. Bandora şoreşê û koçberî û dûrbûna kes û karan dilgiranî û xemgîniyek mezin li nik hemwelatiyan peyda dike. Ev yek jî dihêle ku cejn bê keyf û şahî bi ser miletê Rojava re derbas bibe. Ev Remezan li hemû kesî pîroz bê ev eyda henê û Xwedê ji me qebûl ke înşallah. Xwedê eyd xweş e lê ne xweş e bi kêf e ne bi kêfa kesî ye çiku her kesekî zarokê we bela bûne her yekê bi derekê ve çû. Xwedê rewş ne xweş e ne gelekî xweş e. Rewş ne xweş e û her sal zarokê xelkê her yekê bi derekê ve çûne û eyd eyd miho heyvekê rojî digirê miho eydê dike ku eyd xweş bê bes zarokê miho ne li dora miho ne nexweş e. Yek zarokê wan ne li dora wa bê eyd nexweş e. Heftiya dawî ya Muha Remezanê bazirgan û firoşgeh dibînin delîveke ji bo firotina pêtiviyên cejnê. Ku xêzanên Kurd amadeyên xwe dikin ji bo hatina cejnê. Lê ji ber rewşa aborî ya ku hemwelatî tê re derbas dibin û astengiyên bazirganî, firotin ne gorî dilê wan e. Eydê borî. Îsal hereka wê ji hemî sala kêmtir bî. Meselen par bêhtir bî, pêrar hê hereke bêhtir bî. Îsal meselen wek gotî koçberî çêbîya alem çûne derketine ji derve hereka wê lêk zêde nîne. Yanî hema rojek an du roje bes hereke hene. Ev e bêhtir koçberî ye meselen alim derketiye ji derve, alem ne mebsût e meselen heta yê di mal de jî eydê wek salê nake meselen. Yê kurê wî sefirî, yê kurê wî çûyî meselen koçber bî, yê kurê wî şehîd ketî, yê kurê wî sefirî, yê ne li vê dê yê her bî kon çi malekê min kon muşkilekê wekî wî hene. Xwedê bi nisbê li şixula şixul hereke ne wlê zêde ye, baş e. Alem jî nemaye, gelek meselen penaber bûne, çûne yê çûyî meselen Kurdistanê, çûyî Ewropa û meîşe jî bi çekî zehmet çêbûye, esar biha ne. Teban ne nisbê ji me re jî, ji me re giran tê, em jî mecbûr in tişteka basît bavên ser, ser milet re bi çekî giranî. Miletê Rojava ku ev sê sal in Muha Remezanê di bin bandora şoreşek dirêj û giran û di nava bûyer û rûdanên diltezîn û xemgîn pêşwaziya cejna Remezana pîroz dikin û hêvî û dua dikin ku ev cejn aştî û aramî bi ser miletê bindest belav bike di nav de miletê Kurd. Ji Dêrikê, Smaîl Elî, Ark TV.